Awarên devera Şingal bi rêka karên hunerî peyamên xwe araste dikin da ku kêm û kasiyên kempên wan bêne çareserkirin. Ma di rewşa yekşemê de ye û gerî talî ji min û payîzê re ye. Me hevalê xwe kom û yekî tirê kirin. Me got çi kêmayî li kempê de hene, em ê bi şiklekî spehî, em navî ji ne yekî, em ne zidî yekî ne. Me got em ê em ê qedimînin. Em ê bi xwe kempa xwe rakin. Em ê bi xwe manewiyatê xwe gehînine em mesûl. Bi şiklekî spehî. Wela rîsala me em bigehîne xelkê ew ji mianetê kempê bûn ê av bû çadirit rîsiya bûn eva saleke nedabûn yanî me divê em vê rîsalê bigehîne mesûla wan yanî her yekê vê harîkariyekê ji xelkê Şingalê re bike ji awarê kempa Xanikê re. Ne ferman e, ferman e, keko ferman e, 74 e serê Êzidxan e. Amadebûyî car bi rondik û tengijîn bûn. Ava wa çilo bû? A. A. Ê 24 saeta hebû av yekser qund nebû Xwedê. Av qund nebû? Ti Xwedê ava me min e dimeke carê dî ser van dera got guhê we li dilopa avê be jinke te tî guhê me li dilopa avê ye. Car jî bi keyfxweşî û girnijîn bûn. Çunkî xweşî û nexweşî di şanogeriyê de hebûn. Me divê te herdîm ev hev niş aware re muanatî ziwan dahatin û her van her van neşatata ê piçekê xweş bîra kine û wekû xelkê me mîne te heta neva şevê û gelek nexweşî digihîne wan me divê te herdîm neşatê weke van li nav kampê de çê bibe. Û ev demê çalakî û tiştê hosa çê dibin aware xweş bîr vedibit tê te van cihê hosa piçekê êş û azarên xweş bîr vedibit û hem jî Di wextî dem de jî em bikarin êş û azarên van awara bigehîne cihê berpirs bi rêya van çalakiyan. Eger li ser bê me kuştin rihê min qurban we şêre bernadin Şingal bernadin. Saziyên havildarên kempan hind caran ji bilî layenê xizmetguzarî bo awaran pîte bi diyarkirina şiyanên behremendan jî diden. Û di kempê de jî di bin xîveta de jiyanek geleke bi zehmet e. Me em wek îdare dê feyde îstîfade jê bînin ku çawa wan rexne li me girtin bi rêya ew ê komîdî ku kêmasî xwe bû me gotin. Li parêzgeha Duhokê 96,000 xêzanên awaran hene, ji ber sextiya jiyara awareyê bi rêkên cuda derbirînê ji xwe dikin. Hebûna çalakiyên edebî û hunerî di nav kempan de delîvek e ku aware peyamên xwe tê de bigehînin. Wan divêt biselmînin ku awarebûnê şiyanên wan nemirandîne û dahênan li dev wan xurttir bûye. Eyûp Nisrî Rûdaw, Kempa Xankê.